Ez xwazim ser têgeha ku Foucault li ser pirtûkek nivîsiye, Tirkî wergeranîne doğruyu söylemek, ku mirov çawa dikare tehamûlê rastiyê bike û rastî jî hev re bibêje ku mirov dikare xwe rast bike. Çünkü barê rastiyê giran e, her kes nikare barê rastiyê rake û wextê ku tu rexne dikî rastiyê dibêjî, bi giştî civata me Kurda rexneyê ranagire. Rexne barekî giran e û ranagire. Em ê divê çarşovê de çekî qala xwe, zimanê xwe û rastiya xwe bikin. Di destpêkê de ez dixwazim bi vê pirsê dest pê bikim. Cana ez wextê li malê tenê me jî ez li kuçeya jî dimeşim. Cana ez Diyarbekir diçim dibistanên dewletê wextê ku belav dibin zarok hezaran zarok wexta ku ji deriyê wê dibistanê derdikevin. Ez cana xwe didim wan derê wan deriya û ji firegoyê xwe didim wan zaroka ku ew zarok siberoja me min yani. Yani sawtek Kurdî naymerir, sawtek dengek naymerir. Yani ev çi dilek û ev çi hişek û serê me de em dikarin tehamûlê tiştekî wisa bikin ya jî me êdî ew tişt ji xwe re wek tiştekî normal qebûl kiriye. Eger hûn bixwazin dikarin biceribînin yani herin ba dibistanekê li Batmanê û ji xwe re wan zaroka dengê wan binêrin ku me çi aniyê serê xwe em çi tînin serê xwe û here me qeşme jî tune. Ku sibê wek şîmafeke wêbin guhê me bike erê ez bawer dikim em ê dereng bimînin. Loma pirsa min heye ez cana ji xwe re li malê dipirsim dibêjim çi dimîne eger ziman biçe? Çi dimîne? Yani ez fikirim ez tiştekî nabînim. Yani ku wextê ziman here tiştekî me namîne. Yani em li rastî li vata Xwedê dibînin, tiştekî me jî namîne. û ev rastiya hanê gelek cara filozofên dinyayê jî qala vê rastiyanê kirine ku peyveka Hegel heye dibêje şertê hebûna milletekî şertê wî esereke ziman e. Eger zimanek çû ew millet ji ortê radibe. Eger ew şert serî her tiştî be. Yani nabe şertê bazarî jî ya tedî cana em bêjin dewletê re em bazariyê dikin ser mesela ziman nayê bazar kirin. Yani bazariya zimanî tuneyê. Bêje eger hûn bixwazin roja me fam bikin, roja me ne tiştekî ser bixuye dîrokek vêya heye. Eger hûn bixwazin îro fam bikin, gerê hûn dîrokê fam bikin. Gerê hûn kîberê xwe bidin dîrokê, ka dîrokê de em berdewamiya wê dîrokê ne. Hatine merheleyekî heta wê dîrokê fam nekin, em dikarin şo fam bikin. Îjer ser vê meselê re dixwazim çekî paş da vegerim. Li vir slaytek heye, belkî ser vê ya me çekî li bir lêbilê re dixwazim em Kurd meseleya bişaftinê ji du aliya ve bibînin. Yek jî mekan, yek jî zaman. Em ji her du aliya ve binêrin. Tiştê ecêb e em bêjin hezarsaliya Kurda em bidin ber çavê xwe Kurd sedî notê Kurda li gunda jiyane. Hatta sala ez bêjim 1900 wan jî Kurd gelek jî li gunda bûne. û tiştekî pir bazgîş e Kurdê Xorasanê peyva gund şûna gund ber keleh bikardînin. Yani kelehn, gund asıl kelehn yani. Wextê ku em berê xwe didin sed salê paş da vedgerin, di dema Osmaniya de jî kesî natiye ew qas zêde zimanê Kurda qenexe nekiriye. Kurd ji xwe re mîr bûne, bek bûne, warê xwe bûne, zozana bûne. Kurd li ser axa xwe zimanê xwe bûne. Yani kesî natiye eleqa wan nekiriye, zimanê wan qenexe nekiriye. Ew çanda ku îro ew zimanê wî re pê de axtin, di nava wê ez bêjim xwezayê de, di nava wê ernîgahî de ji xwe re şîn hatiye û heta îro jî hatiye. Îjar wextê ku em vê serdema modern dinêrin, em dibînin ku Kurd êdî gundê xwe terk dikin. Êdî ana Diyarbekir mesela min nüfusa Diyarbekir bizekir sala 1905 de sedî heftê Diyarbekir li gunda ye. Sedî sî jî nava bajar e. Îro min mizekir, îro sedî heftê hatiye ketê nava bajêr, sedî sî jî li gunda me ye. Îjar mekanê ku Kurdî xulê her dike, asıl ew mekan cî ku Kurdî xwe parastiye gund e. Bajar nîne. Bajar cî modernîzmê û cî Tirkiye. Ana Batmana ku ana millet dijîn jî. Ana ev bajar zimanê diya
Zamanı evi gori modernizmi ve gori Türkiye teşekkür. Yani devre mesele de kes kone kabine. Cerrah'ın vakti zaten devre afili parlamenter ama bu da Ravşa Batman'ı başladı. Bu az Batman ve Diyarbakır projeye durun abi. Ravşa Diyarbakır şuaga Batman'ı işimiz. Yani o mekani bu ana edi seri medal bu Kürt vaka kurmoriya erişken çünkü edi kesber bu gündem enaç. Kesber bu bajara vetti. Uzmanı bajara bu Türkiye. Li bajar zaman ev mekani Kürt'e edi çu. Mesela bu vakti Osmaniye xastiye Kürt'e asimile bikin Türkmen anine karajları. Türkmen anine karajları. De Türkiye ve karajları ile çöle çıkıyor mesela. Derfet tünene yani bajar yine sazi tünene düştek tünene o Türkmen bu anine karajları hem bu bile Kürt. Ama her bir person benim Türkmen le Kürt'ü bey. Yani imkan vakti yek bin şart vakti yek min Kürt'ü kare xo bilin bilge. Le iro vakt mekan vakti ko em de fikirin mekanê Kurdî berê gund bû li gundal wara dima îro êdî ew mekan jî hatiye talan kirin û êdî mesela bu zaman jî guheriye êdî televizyon û internet û sosyal medya û êdî mana gund û bajara jî kirnemaye. Êdî tablete, kompîtere çiye li gunda jî zaman em can ofta qasmiye xwe didin em dibên zimanê me tişkî pê nayîzim erê rast e zimanê te hatta sala 1900 jî zimanê te parastî bû li gundê xwe bû li ciyê xwe bû zimanê te neketibû ber teknolojiyê teknolojî derneketibû telefon internet televizyon tune bû zimanê te li wê derê parastî dima lê îro tu êdî nikarî xerabiya bikî îro ew mekanê ku te Kurdî lê diparast jî çû ew zamanê ku aletên teknolojîk û tişt tune bû û Kurdî ji xwe re li ciyê xwe bû jî çû ev zaman û mekan guherî min ev ji bo çi çêkir li Kurdî derê wextê min dersek şafinê dida yani cana derê wextan mesele dibe mesela ziman û axaftina zarok e cana her du sujdar dikin ew bê sucê tê ew bê sucê bavê min e falan bêman mugo esil ejwara tiştekî bibêjin mugo hema wisa deh diliyê xwe vekin em bêjin deh kalikê xwe ji deh pîrkê xwe bişinêrin her yekî jî 100 sal emir bidin wan 1000 sal ez bêjim pîrka te ewil serî Mesture bu. Mesture findê anî dünyayê findê ra em bêjin nesil sal berê Kurdî xeber. Findê li gulêxanê ra Kurdî xeber da. Gulêxanê bi xanê ra Kurdî xeber da. Xanê bi werdê ra bi Cemîlayê re heta hat rojeka çawa hat îro êdî em dikarin kesê bû ev xeleka zimanî ev zincîra zimanî xira kiriye mirov dikare bibîne. Yek jî ez ser xwe mînak bidim ku baştir bêvan kirin. Bavê min navê Mehmûd e. Bavê min kalê wî jî navê jî Baqî ye. Mihemed e, Cewher e. Evana bi hev re Kurdî xeber dan. Hat. Bavê min jî peygûra xwe karê xwe bi cî bi mira bi Kurdî xeber da. Bavê min li vir ne sucdarê ye. Sucê bavê min tune. Mal ser milê min. Eger sibê roj wextê ez zewicî û ew zaroka ku tê dunyayê ku tiştekî ecêb e yani em nakin êdî dunyayê ku em zarokê xwe li gorî zimanê serbestan mesin kin û ya anha belkî gelek kes jî dike wek sûcekî jî nabî tiştekî normal e derve tiştekî pir tabiî normal e çi zarokên Tirkî xeber din ya motîvê dunyayê ji bo ku zarokê xwe Tirkî bûye hatin yani tiştekî tê wisa tune yani ew ma ser milê min eger sibê roj min bi zaroka xwe re zarokê xwe re Tirkî xeber da Tirkî mezin kir duê tabloyla hûn dikarin bibêjin ku sujdar est. Çünkü ew jî ji min şûn de evê din jî çawa mezin bike evê bi Tirkî mezin bike. Ka ziman qediya çû ana ew zarokê ku li ber destê we ne Tirkî mezin dibin êdî dava we Kurdî mir yani ji qediya yani sujdar hûnin. Kabûl bikin nekin çünkü em biş sujdarin ya. Em kes naxwazin ev tu rexne jî bikin. Tiştekî pir enteresan e mesela rastbêjî parhesiyayê da Foucault dibêje dibê insanê ku birîna wî hebe nevere hevalê xwe jî rexne bike zanî. Mesela ez bêjim ez zarokê xwe ra Tirkî dipêyim. Kekê Mehmed Emîn jî Tirkî dipêye ez dibêm yaw ezana rabim bêjim ew ê jî min rexne bike. Zanî dibê meselê de tişta me hemû a kul e. Tabiatanî tiştekî wisa heye. Bila divê salonê yek an ra bibêje ez ji Kurdî xwehî bûm. Kêm giş em bêjin memurên dewletê ne. Yani em ji Kurdî pere naxwin, pere xezeş nakin çünkü me Kurdî bilind nekiriye.
Mesela a çiye, a siyaset medar etmene, devlemen dirmene, rejiye wan kême, hendikin, belki tezin hezarın, belki milyon edin, li siyaseta Kurda destê vanar. Şaredariye Kurda destê vanar. Erk, hêza bürokrasî destê vanar. Ev a, yani ev aya ben dibêjin siyaset medar etmene, ez bêjim kesên elîtin, bilindin, vana Kurdî mezin nebine. Yani vana terka Kurdî, pir zû da terka Kurdî tane, û hişmendiya wan jî sêde tune û belkî jî asıl pir ne ji wan re derde jî. Çünkü konfora wan e zengînin, di nava lûksê de ne. Kurdî ez pê çi bikim. Tirkî ji xwe ji min re tê raxwepere anî ez ketime kategoriyê bikin. Belkî tu ji belê rastiya me eva. Yani kesên ku di nava siyasetê de ne, ez bêjim karê wê xistinî dikin, ev kategoriya ayê temsîl dike. Hişmendiya wan tune. Ew nikarin mişiya bikin. Çünkü hişmendiye tune ji re avaz ne derde jî yani. Ama siyaset destê vêya de eviya siyasetê diye artık. Vaxtê ku em rexne li saziyên xwe dikin, em dibêjin ka polîtîka plansaziya ve zimanî heye dibêjin heye ama me tu carî nedîtî. Ez vêya pir baş bi çavderiyên xwe derdixim, ez dibêjim aqilê Kurda, kesê ku siyaseta wan diyar dikin, kesê ku ez bêjim Kurda birêve dikin, evî aqilê ciddiyeta mesela zimanî fam nekiriye. Fam nekiriye. Hatta îro jî fam nekiriye. Ji ber ku fam nekiriye, karê ku dikin jî mesela ziman da jî ez wan pir jî ciddî nabînim. Asıl Kurd ne ciddî ne mesela zimanî da. Kurd ciddî bin dikarin meselê hal bikin. Ne ciddî ne. Mesela zimanî da yani salê carekî bir süre bir isbat etti, panzê gulan etti. Can olsa kêfa me tê emralin çêkirin. Lê plan, program, bername tiştek tune. Yani ji bo ev avahî, ev baro bê avakirin hatta mimarê vêya heye, müteahhitê vêya heye. Yani lêw sama ji tarafa çê nebû. Lê di karê zimanî de mesela şaptinê de ne mimarê me hene, ne müteahhitê me ne plansaziyê me. Plana me tune. Em ji xwe re hema ji ber xwe ve keltê me, em tên cem ev, û em derin malê xwe diçin ev. Mesela wisa nabe, her û qatabana binêrin çi kirine. Yani eğer en bir avaya devam bikine ya ez dibim yani 15 sal, 20 sal, 40 sal giş ev tarih, ev dirok, ev tişt ev yani tişt tercih evi nemine. İcad bir kategoriya navi bermedani, kategoriya navi kine. Ev ana Kurdê ku piçekî xwedî hişmendîne, xwendine, mamostene, rojnamegerin, parêzerin, karê Kurdî hemû ser bilê vanayê. Yek ji wan ez im. Evana sazî Kurdî birêve dibin, evana hişmendî ava dikin, evana dixebitin, lê evana jî hêz destê wan da tune. Hêz destê min da tune yani. Ez bi şaredarekî re heval bim, belkî ez karibim tesîrê ser bikin. Ez siyasetmedarekî re bidim, bisînim karibim tesîrê bikin. Yani bi min çi dikare vê koma navîn dikare yani. Ev dikare gelek tişta bike. Ev dikare ayê jî işyar bike, dikare were jêr. A jêr jî çi ye? A cê. Cê xelqa. Ana em bêjim bir sürekli sıbat diye kerem ki em behevra derkerim derba li nava xelqê di nava vê gelî de mesela ziman tune kes nîqaş nake tiştekî wisa tune derdekî vî xelqê ziman tune bipirsin hemû dibêjin em dixwazin ana derkeve derve bêje ziman serçava giş dixwazin lê ji hêlekî de jî ji vî zimanê jî pir jî bawer nakin zanîn çünkü li ser vî zimanê xebat hatine Metin gotiye ha em sibê ha sibê çi? Avan kesê ku ser sibê heta evare dere amet ve devlet hamek Kurda tune dev devlet etfazın. Ya tam devlet tiştekî din. Derfetê de hene tune ne? Hene. Fermo karê ku devleta kiriye bike çi mana ki? Bike çi mana ki? Yani vaxtê ez bêjim ez rexne şaredariya din ez gelad bêjim. Karê ku devlet dikin çi ne mesela? Karê ku Kurda ne kiriye çi ye yani? Kurda ne kiriye? Kurda saziya zamanı Kurdi ava ne kiriye? Kurda ferhenga xuçê ne kiriye? Le devleti ferhenga xuçê kiriye. Kurda terminolojiya xuçê ne kiriye? Ya folklorum te, folklor serisi ve hatta var evet ve zamanı me zengine ka zengini kuye, o zengini ez nabînim. O zengini li gundaye bi babu kalu piraraye her berhev geçman akite ne kiriye? Ente folklor berhev ne kiriye? Zenginiye Kurda folklora Kurda. Te ebe ne kiriye? Te sasiya diroka Kurdi jî be ne kiriye? Erjine kiriye. Divan tiştana ki
sazî tunene çi dibe zimanê me hebûna me zimanê te bi vîya wê nare hebûna de Kurdî ji vê serdema modern ra ne amade ye gerek vê amadekirin gerek vê bilindkirin şuxul li ser vê zimanî lazim e terminolojî ez telefonî hevala xwe kir bê em ji vê peyvê ra çi bêjin biz peyva ötekî ra çi bêjin ew telefonî dike bi vîya wê nare yani evana komxebatin tê saziya xwe çekî her tiştê xwe tamam bike sibê roj wexta dewlet tişta ra bêje were dersa Kurdî bide jî tiştekî tê hazir tune kanî materyalê te kanî terminolojiye te kanî exebatên te plan saziye te evana tune ne yani ez wextê rehne dime dûn te 15 sal 17 sal işaredarî birêve bine hîn te terminoloji işaredarî amade nekiriye ez mesela ciddiyetê dibir rehne yani bê plan sazî ev kar naçe serî tu herî ji kerê kor ra jî bipirsî ev iştera vê rastiyê bibêje vê meydanê wek vê roja ser serê min meydanê lê ez hîn jî wextê ku li rewşa Kurda dinêrim bela wela tev li her hema her yek ji cîkî de bi vîya wayî ev îş nameşe yani me ji 20 salin em di nava vî karî de ne tiştê ku min fam kiriye ev e bi vîya wayî vê plan vê bername vê plansazî ev tiş nameşe aqilê me vî tiştî ji me re dibêje doma ez dibêjim wextê C hişyar bibe yani B karibe C'ye hişyar bike hişmendî hebe insan ew ê gelek tiştan guherî sen meselê ez ê bêjim ez parlamenterekim ez têm bir xelq hatiye bir ew xelqa hişyar hatiye bir ez radibim bi zimanekî din da di vê salonê de 100 kes radibin biya tişta xwe didin min protesto çünkü eşî wan serê wan e vê parlamenterî me hatiye batmanê çima Kurdî napeyve 100 kes li vê derê tişta xwe bidin min ez ê çi bikim zanî ez ê rezîl bim ez ê derkim ya ez ê herim xwe bigerînim ya jî ez ê der ji vê wekî têberd yani asıl pêla ku dikare viya bike gel xelq e lê rola herî zêde jî bi min li ser vê qetmana navîne ku dikare gelek tişta bide famkirin û bide guhertin yani zimanek wexta diçe yani her tişt diçe yani ev ket û têkoşîna ku te salana da jî hemû diçin yani û ez êdî mesela ji pesina acizim em pesnê hev nedin yani pesın mirova ji rê derdixe tu pesnê yekî pir bidî tu însanî ji rê derdixiye ama tu însanî karî ra jî ji dil di rexneyê de ez heqaretê qebûl nakim heqaret tiştekî din e di rastbêjiyê de rexne tiştekî